Li her cihekê bin dembaş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşe û destpêkê de jî girîngtirîn ser nûçe. Sergey Lavrov wezîrê derve Rûsya dibêje Amerîka hewla avakirina otonomiyekê ji bo Kurdan li Sûriyê dide. Mesede û PYD li ser serbestberdana tevaya DAIŞ'ên di kampa Holê de rêk keftine. Di dema çend rojan de sê teqînan bajarê Efrînê hejand. Cotkarên Kurdistana Sûriyê amadekariyan ji bo çandina zeviyên xwe dikin. Dubare silav. Wezîrê Derve Rûsyê dibêje raydarên Amerîkî hewl didin ku otonomiyeke Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ava bike û got ku ev mijar bi tenê ne bi Sûriyê ve girêdayî ye lê belê girêdayî ye bi doza Kurdî. Wezîrê Derve yê Rûsyê dibêje, rêkarên Amerîka di pirsa doza Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê rê li ber teqîneke cidî vedike û di vê derbarê de hişyarî da. Sergî Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsya di kongrekî rojnamevanî de derbarê hebûna Amerîka li Rojavayê Kurdistanê axivî û got ku rayedarên Amerîkî hewl didin ku otonomiyeke Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ava bike. Desthilatên wê otonomiyê wê bi heman şêweyî desthilatên dewleteke rasteqîne be. Wezîrê Derve yê Rûsyê serbar kir û got jî em dizanin ku Amerîka hewl dide ku welatê Tirkiye razî bike û nebe rêgir di ber vê otonomiya Kurdî de. Herwiha Lavrov got jî ku destkariya di yekperçeya xaka Sûriyê de binpêkirineke ji yasaya navdewletî re û ev mijar bi tenê ne bi Sûriyê ve girêdayî ye lê berê girêdaye bi doza Kurdî ye. Doza Kurdî ya ku wiha cidî biteqe ji ber rêkar û pêngavên Amerîka li Rojavayê Kurdistanê. Lavrov ameje bi wê çendê jî kir ku doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê girêdaye hejmarek mezin ji welatên Erebî li Rojhilata Navîn. Got, Dema hewla avakirina otonomiyeke Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Amerîkayê ve tê kirin, dibe ku derencamên xirab li pey xwe ve bîne, bi taybet ku welatek weke Amerîka ji deverê dûr e. Lavrov da zanîn jî ku bi tenê ji mafê welatên herêmî û Ewropa û Rûsya ye ku teamilê li gel van derencamên xirab bikin. Tevî ku welatê Rûsya yekem welat bû di piştevaniya otonomiyeke Kurdî li Rojavayê Kurdistanê, lê ji ber hebûna Amerîka li Rojavayê Kurdistanê û serpiriştiya wê ji danûstandinên Kurdî-Kurdî li Rojavayê Kurdistanê, niha Rûsya dixwaze her du welatên Tirkiye û Îranê li dijî doza Kurdî han bide. Berxwedime cem birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye de ku em bêhtir nameya Rûsî ya dawî şirove bikin çi name tê de hene amancên Rûsya ji vê lêdwane ku gelek welat li dijî doza Kurdî han dide. Mamoste Fuad dembaş Dixwazim destpêkê de weke weke destpêk ev lêdwana Sergey Lavrov ji ber çi di dema niha dihat ev dem hate hilbijardin da ku lêdwaneke bi vî rengî rabikêne. Silav û rêz ji te Maşefanê hêja be. Gelek spas. Belê wek di raporta we de hatiye yanî bi rastî name ji du sê ciya re derê yanî. Nama PYD'ê der hûn zanin nû peymana çêbû di navbêna PYD'ê de û MSD'ê de û Partiya Îrada Gelerî a Qedrî Cemîl li Moskow û Lavrov bi wan rûnişt û kêfxweşiya xwe anî. Teban di pê re jî şandeke Rûsî hate Şamê Di pê namê re û belkî guftûgo bû gi danûstendinek çêbibe. Lê xuya yê wek agadarî li cem Rûsa heye û Amerîka naxwaze ew danûstendin di vê demê de di navêna PYD'ê de û rejîmê de çêbibe û veya rastiyek tê de heye yanî ji ber stratejîya Amerîkî heta anha ji sê çar xala tê avakirin û hîna ew xalana xwe jê nedaye alî ew bêguman li ser dişopîne. Yanî divê yekîtiya Kurda çêbibe, dûr re herêma Rojhilata Feratê îdarak taybet çêbibe heya çareseriyek ji Sûriyê re çêbibe li gor peymana dewlî 2254. Di vê qonaxê de ew îdare ew ê bi hevdûr karê xwe bike, ew gotina Lavrov ke ew ê a Kurdî çêbibe ev şaşiyek e. Amerîka dixwaze îdarak Rojhilata Feratê çêbibe ji Kurda û Ereba û hemî gelê wê heremê. Başa Lavrov ji qazî vêya dibêje, Mamoste Fuad. Talakê digihîne Tirkî û wek dibê xeterek heye li ser sînorê we û tê digotiye û ew xeter ew ê pire bibe yanî wek te got jî û berê pirsgirêka Kurdî bi giştî ew ê tesîra xwe lê bike çi li Tirkî be çi li Îranê be çi li Iraqê be. Ji ber vê yekê wê namê jî dişîne ji Tirka re ji ber ku di vê pêlê de danûstendina wan û Tirka gelekî li hev ketiye çi li Lîbya be çi li Sûrî be çi li Azerbaycan û Ermenistanê be. Dixwaze wek Lavrov bê ji Tirka re li rewşa xwe vala bibin, rewşa we xerabe ye, hûn dirêjaya derve dikin lê hûn nizanin çi xeter ber bi we tê. Ev jî tê wata ku Mesedê ew PYD danûstendin bi nîzamê re nake yanî ji ber ge Amerîka nahêle ne ne PYD naxwaze. Mamoste Fuad. Di vê qonaxê de dihise Lavrov û di Sûrî de ge ev Rojhilata Navî Rojhilata Feratê nekeve bin destê Sûrî ew ê krîza Sûrî Ya aborî pirî têkeve tengaya wek hûn dizanin di warê benzînê de, di warê mazotê de, di warê Başe mamoste Fuad, mamoste Fuad. Ev tiştana gişt ji di Rojhilata Navîn de ne û pêwist e ji Sûrî re karibe roja ji rejîmê re karibe jiyana rojane di nav milet de bike. Hûn zanin krîza gazê çêbûye, Hûn zanin krîza nan çêbûye, krîza mazotê û benzînê gelekî zehmet bûye li Sûrî. Belkî Rûsya nikare vê alîkariyê giştî ji rejîmê re bike. Lê hewî dextekê dike ge karibe Rojhilata Feratê ber bi rejîmê bîne. Mamoste Fuad, nizanim min dî sê cara hewl da ku ez pirsyara sê bikim, dengê min nedigihişte te? Na, anha gihişt. Wala di sê cara me hewl da. Baş e mamoste Fuad. Em ê bên bêguman name di lêdwana Wezîrê Derve yê Rûsyê de Sergey Lavrov hene. Destpêkê yekem name ez ji Amerîka dest pê bikim. Nameya Rûsî di wê lêdwanê de ji bo Amerîka çi bû ku devereke di bin kontrola Amerîka de ye, prose prose Amerîkî ye, stratejîya Amerîkî li rojhilatê Çemê Feratê ye ta ku Rûsya beqa welatên ku behs kiriye welatên Rojhilata Navîn, Yekîtiya Ewropa, ew bi xwe, Tirkiye, Rûsya li dijî projeya Amerîkî han bidê. Bê guman yanî Rûsya û Amerîka di Sûrî de di tiştna de digihên hevdû, di tiştna de jî dûrî hevdû ne. Yanî di warê çareseriyê de Amerîka musir e Li gor biryara dewlî çareseriya siyasî Sûrî çêbibe. Rûs wilo nanerin yanî Rûs dixwazin çareserî destê wê de be. Amerîka dibîne inu divê Îran di Sûrî tune be. Rûs dibînin evaya gelekî zehmet e. Lê ji hêla di de jî yanî Amerîka nabîne ew probleme Sûrî û Rûsa têkiliyê wan aborî hebin di dema pêşerojê de û di warê parastina Îsraîl jî dîsa digihên hevdu. Di Rojhilata Navîn de a herî girê di Rojhilata Feratê de a herî giring e gi her du hêzê wan li hev dikevin, li bajarekî, li gundekî, li ser rêkê tevî gi wek dibê tensîqek jî di navbêna wan heye. Lê ew tensîq tu carî nagihê wê warê ku roj û ji riya rewşek di navbêna wan de çê bibe û. û şerekî biçûçik çêbibe û nakokî çêbibe. Ya din yanî bi rastî di hêlek dide Rûsya wexta dibêje Amerîka tiştekî ji wer nake pirsgirêk li cem min e ev hinek rastî tê de heye yanî heta îro Amerîka tu soz û peyman nedane kesî ge ew ê vê herêmê biparêze. Baş e mamoste Fuad. Çi ji rejîmê çi ji Tirkî. Mamoste Fuad, baş e pirseke herî girîng di vir de heye. Rûsya dema ku rewşa Sûriyê têk çû û hêzên wê di sala 2015 de derbasî Sûriyê bû, yek ji welatên ku danpêdan bi federaliyetê dikir, pişta Kurdan jî girt em karin bêjin. Niha bi vî awayî ji ber çi Rûsya li dijî Kurdan radiwestê. Dema ku behsa Kurda tê kirin ye tometa wê ya herî sereke otonomiyek bo Kurda, hikûmzatiyek bo Kurda were avakirin. Yanî ew otonomiya Kurda wê çi ziyanê bi Rûsya bigihîne siyaseta wê di Sûrî de heta ku bi vî awayî li dijî rawestaye. Rûsya xwe nabêje ez dijê Kurda me. Rûsya dibêje Amerîka karekî dike ne li gor berjewendiya Sûrî tê kirin. Rûsya wexta heta îro jî dan û stendinê bi Kurdar dike, divê ji çareseriya Sûrî bê mafê miletê Kurd nabe. Rûsya dixwaze ew dosteya çi a Kurdî be çi a Sûrî be giş di destê wê de be. Ev name ji Amerîka dişîne dibê tu divê destê xwe derxe ji Sûrî û Amerîka vêya nake û giş jî ji Pirsgirêka petrolê yê bê guman. Ji ber vê yekê Rûsya wexta ke berjewendiyê wê dibîne di vî warê ge karê Amerîka dike, barê wê giran dike di Sûrî de. Rûsya nikare her tiştî ji miletê Sûrî re biqedimî madem di Rojhilata Navîn, Rojhilata Feratê ne di destê wê de yê. Gelekî jê re giring bû. Berê gelekî ew gef nedigotin û wilo cî nedikir ji ber ew nefet derbas dibû ciyê rejîmê. Yanî wek digotin rojê 1000 tarîk diçûn rejîmê we bi talî ew krîz wexta çêbû wexta ke Amerîka biryar da ke in û kêm bikin. Anha jî hîna derre bes li gor Me re agedar dibe ji divê ji hezarî daketiyê sedî veya ev problemek mezin çêkir. Baş e mamoste Fuad di vir de divê hûn dîsa derî vekin. Di vir de mamoste Fuad Rûsya wê di vê siyaseta xwe de li dijî stratejiyeta Amerîkî wê ser bikeve ku welatên ew bi xwe dijberiya xwe da xuyakirin lê gelek welat handan. Ez dixwazim di vir de serketina Rûsî heta çi rêjeyeke di siyaseta xwe de li hember stratejiyeta Amerîkî li Rojhilatê Çemê Feratê. Yanî ez karim bêjim Rûsya dewleta cudayî di qeweta xwe de a leşkerî. Amerîka tu carî nagihê warê de berê xwe bid Rûsya di warê leşkerî de. Rûsya jî vê tiştê zane. Rûsya wek divê doza mafê xwe bike. Hin Sûrî a min e divê tu destê xwe jê derxe. Hûn dizanin gelek pirsgirêkê Rûsya û Amerîka hene li gelek devera çi li Ewropa di mesela Okranya de çi di mesela Georgia de heta a Lîbya yanî gelek pirsgirêk hene Rûsya dixwaze bêje destê xwe ji Sûrî derxe Sûrî divê bimîne di bin kontrola min de û ez ê çareseriyê jê re bibînim. Amerîka jî vê wextê qebûl nake û israrekê dike. Di ber vê yekê de yanî ew ê çi bike Amerîka? Amerîkayê her warê iqûbat a. Ji vê ber vê yekê jî ev qanûna Qeyser derxist ke karibe pê tehdeyê li rejîma Sûrî bike û wê zeîf bike û ev qanûn baş ciyê xwe dibîne. Yanî Amerîka ketî stratejiyekê ge di warê leşkerî de lema leşkerê xwe dişîne herêma bi rengekî fire û pir lê çi dike çê dike, hêza çê dike bi wan hêzana karê xwe û stratejiya xwe pêk tîne û di ber re jî ev iqûbata derdixe yanî. Baş e mamoste Rûsya baş bi vêya hesiyayî tehdebûn baş anha li Rûsa tê ge nikare bi barê xwe rabe. Ji xwedîkirina aborî Sûrî û gelek deng di hundirê Şamê de bilind bûn, madem ku Rûsya xwedî petrol û nikare ji me re bîne, madem Rûsya xwedî genim û nikare ji me re bîne, baş e yanî em çi fêde dikin ji vê hevalbendiya bi Rûsa re? Baş e Ev mamoste. aciziyek mezin li cem Rûsa çêkiriye. Mamoste Di dawî Fuat. de yanî tu carî çareseriya Sûrî çênabe ge Amerîka û Rûsya nebin yek û ew jî anha dûr e. Baş e mamoste Fuad. Di vir de em bêjin Rûsya Amerîka bi wê çendê tometbar dike ku wê otonomiyekê ji bo Kurdan ava bike. Gelo niha rast e Amerîka avakirina otonomiyekê ji bo Kurdan di stratejiyeta wê de ye? Yan jî bes bi tenê harkirina welatan ye li dijî Kurdan? Ne mesela otonomiya Kurda ye. Rûsya, Amerîka îro dixwaze dosyeya Kurdî bi giştî nêzîkî wê be. Hûn bara xwe bidêne Kurdistana Iraqê. Yanî Iraqê tehdîd dike dibê ez ê sefareta xwe bibim Erbîlê. Melûmat hene dibêje Rûsya, Amerîka di navbêna dengê xwe digihîne Tirka divê hûn çareseriyekê ji pirsgirêka Kurdî re bibînin, bi pkk re vegerin peymana berê. A 2013 ev jî heye yanî. Rûsya, Amerîka dixwaze doseya Kurdî bi giştî di destê wê de be di vê qonaxê de. Baş e Mamoste Fuad, bandora lêdwana Sergey Lavrov, Wezîrê Derveyê Rûsya, ango derencamên vê lêdwanê li ser Rojavayê Kurdistanê wê bi çi rengî bin? Gelo rast e Tirkiye wê bi guhê wê bike, êrîşeke dî bo nimûne encam bide, Îran wê rola wê çi bê, kervedana wê çi bê? Ji ber bêhtir her du welat han dane û tevaya welatên Rojhilata Navîn ku mebesta yê her du bêhtir ew welatê Erebî ne. Yanî derencamên vê lêdwanê wê li ser Rojavayê Kurdistanê bi çi rengî bin? Bi rastî ev pirsa te gelekî giring e û metirsiyek cedî jî li cem me çêdike. Mixabin heta anha Amerîka Tu soz nedane me ge ew ê me biparêze. Ji ber vê yekê ew metirsî wexta ge Rûs karibin ew Tirkî li Ermenistanê karibin li hev bikin, li Lîbya li hevdû bikin û li Idlibê li hevdû bikin, di baweriya min de ew herêma me dikeve rewşeke xerab. Lê heta anha mere dinere tiştê di nabêna wan de bêtir dijwar dibe yanî ji ber ge herêma me bi peymana Rûsa û Tirka hat sekinandin ne bi a Emerîka yanî mixabin Emerîka ew 30 kîlometr kwîrbûn di ser sînorê Tirkî de da Tirka lê Rûsa qebûl nekir peymanek din di pê wê re çêbû. Rûs wexta xwe ji paş wê peymanê bidin alî. Ew ê pirsa bê rojevê ev pirsa te, gelo gi Rûs xwe kişandin ji wê ya û gi ji Tirkar gotin ê me, me nikarîbû peyman bi cî anîbaya ya û em ê va xwe bidin alîkî û hûn destvekirî ne. Gelo Amerîkayê bê ji Tirkar re derbas nebe? Ev pirsaya heta anha metirsiyê li cem miletê Kurd çêdike. Tu bersêv tune yê a cedî. Dibêje em ê uqûbata Tirkî bînin. Baş e wexta ge derbas bûn û 30 kîlometr çû û milet bi çola ket û ev uqûbatana bera salekê û du sala û dirêj bike û miletê me bi çolê ket. Me çi fêde kir ji van uqûbata? Em dixwazin bi rastî yanî dengê xwe bigihînin Amerîka divê Madem ku hûn dixwazin di Rojhilata Firêv de herêmek azad çêkin, divê ew herêm parastî be ji eyê êrîşê, ji a rejîmê, ji a Îranê, ji a Tirkî, ji hemî êrîşa divê parastî be. Baş e Mamoste Fuad. Xerab be. Mamoste Fuad. Em dixwazin bi rastî danûstendinek çêbibe di navbêna Me û Tirka de yanî nabe em dijminayê Tirkar bikişînin, ew jî di bin siya Amerîka de. Hek sibê Kurd bigihên hevdû, hûn zanin yek ji biryarê me yê ge me li hevdû kiriye, divê têkeliyê me bi dewletê dorê re pir xweş bin û dewletê dorê kes tune min ji xeyrî Tirkî pê bin. Lê em bi hêvî ne yanî evaya jî tê xwestin ji pkk alîkar be. Pkk divê xwe bide alîkî û neke pirsgirêk. Û rewşa Efrînê û Serê Kaniyê dubare nebe di herêmê di de, çi Kobaniyê de be çi Dirbêsiyê de be. Eger heye eger heye sînaryoya dubare bi mamoste Fuad, eger heye sînaryo li gorî em bijin şirova siyasî, eger heye ew sînaryo dubare be sînaryoya Efrînê, Serê Kaniyê û Girêspî li navçeyê din yê ku mane ji Rojavayê Kurdistanê. Eger heye? Bêguman heye yanî. Bêguman ew metirsî heye madem ku pkk bi eşkerî dibêje ez li wê dem û ez dernakevim û her ro silodana dikin û û dengê xwe digihînin Tirkî ku ez hem û ez qebûl nakim û kolana dikolin û xindeqa çêdikin û van tiştana gişî îşareta dide Tirkî ke pkk bi xurtî di wê herêmê de heye û vaya jî dibe desteka ki destê Tirkî de derbas be. Eger evaya çareser nebe ew ê ew metirsî hebe. Baş e mamoste Fuad, dawîn pirsyar, dawîn pirsyar dixwazim amaje bi gotina sero yek ji endamên seroketiya NKS'ê bikim dema ku James Jeffrey şandeyê Amerîkî yê taybet li Sûriyê li gel wan civiya beriya demeke kurt e ne zû ve ye. Di civîna we de li gorî ku Fesla Yûsif gotiye, Jeffrey di rehetiyek de ew e ku êrîş li ser deverê nayêne kirin û hêzên Amerîkî heta demeke dirêj wê li vê dirê bimênin, rijêma Esed metirsiya we jê nebe. Bes di heman demê de gotibû jî ku Amerîka li ser ti kaxeze îmze nake. Yanî di vir de em karin bêjin di rehetî heye Amerîka wê rêgiriyê bike yan jî gotina bêhtir ku îmze nake wê cih bigire. Di baweriya min de Amerîka tu carî têkiliyê xwe ji Tirkiyê dûr naxe û berjewendiyê wê bi Tirkan re bi dehqat meztir in ji berjewendiyê bi Kurdan re. Wexta ge Kurd jî bi a Amerîka nekin, meselen Amerîka dixwaze rola pkk di herêmê de kêm bibe ew nemîne. Wexta ku ev rol bimîne wek berê, wek çawa gotin derbas bi serê Kehnî û Girê Spî ew ê bi Amerîkayê di Tirkan razî bike ne Kurdan razî bike. Ji ber vê yekê jî ez dibêjim tiştek tê xwestin ji me eger em bigihên hevdu divê PYD vê tiştî zanibe divê metirsiyê ser herêmê hilînin. Ew metirsî Nayê hilanîn di pkk hebe. Baş e, gelek spas ji bo birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ku tu li gel min bûyî gelek spas. Ji yekê cotmehê ve û ta niha wate di heyama 5 rojan de sê teqîn li bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê rû dane. Yekem teqîn li çarrêya Newroz bû, duwem teqîn li taxa Eşrefiyê bû, ya herî dawî jî Doh bi şevê li bazara sûtemeniyê bû. Ziyanên teqînan di vê raportê de mijwara eşkere bike. انفجار يهز مدينة عفرين الله أكبر. Ne aramî, ne ewlehî, ne berpirsyaratî û tevlîhevî. Ev nîşanên herî sereke yên herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê ne ku ji ber tevlîheviyê êdî otombîlên bombekirî weke yên normal derbasî bajêr dibin. Yan jî li hundir têne bombekirin û teqandin. Teqînên terorî êdî bûne diyarde û di her hefteyekê de li bajêr û navçe û gundên wê bi bê tomarkirina teqînan derbas nabe. Ew tawan bê vekirina lêpirsîn û vekolînan derbas dibin. Ya herî dawiyê duh bi şevê bû, teqînek li bazara sûtemeniyê çêbû. Di encamê de çar kes birîndar bûn. Li gor jêdera Arkê ku ji cihê bûyerê ragihandiye ku teqîn derdora demijmêr 10 bi şevê bû. Piştre diyar bû ku tîmên endezyariyê dixwastin otombêla bombirêjkirî biteqînin. Lê ji ber ku ji bin kontrolê derket, ziyanên canî hatin tomarkirin û birîndar ji bo dîtina çareseriyê hatin veguhestin. Her di vê derbarê de di yekê cotmehê de jî Li nêzîkî Furkeya Newroz ya navenda bajarê Efrînê teqînek çêbû û ziyanên madî mezin hatin tomarkirin. Ew teqîn jî derdora demijmêr dehê sibê bû li nêzîkî Fulkeya Newroz. Di encamê de du kes bi sivikî birîndar bûn û ziyanek medî mezin gihişte cihê bûyerê. Jêderên xwecihî bal kişandin ser wê yekê ku ew teqîn ji otombêleke bombirêjkirî hate rûdan ku beriya van her du bûyeran teqînek li taxa Eşrefiyê rûdabû. Lê ziyan bi tenê madî bûn. Li herêma Efrînê her dem û demekê de teqîn rû didin û sivîl dibine qurbanî û şehîd dikevin. Ku beriya çend rojan li gundê Qêsim yê navçeya Raco mayînek teqiya. Di encamê de jina Kurd ya bi navê Emîne Memo şehîd ket. Her wiha hevjînê wê birîndar bû. Lê ta niha jî tawanbar û kujer ne diyar in. Li Efrînê rêbend li her tax, kolan, rê, navçe û gundekî ji aliyê çekdaran ve hatine dayîn û tu kes nikare tiştekî derbas bike yan jî derxîne bê ku were pişkînîn kirin. Herdem pirsa ku tê dubarekirin ku ew otombîlên bûmrêjkirî çawa derbasî Efrînê dibin û têne teqandin. Dawîn biryara MSD û Rêveberiya PYD derbarê DAIŞ'ên di kampa Holê de ew e ku lêborîneke giştî ye û lê gorî lêborînê tevaya endam û alîgirên DAIŞ'ê wê ji kampa Holê werine derxistin ango serbest berdan. Hisên Çelebî di gotarekê de dibêje ku Ilham Ehmed Serkirde di pkk de gotiye ku rêkeftinek navbera Encûmena Sûriya Demokratîk û Rêveberiya PYD de derbarê çarenivîsa endam û alîgirên DAIŞ'ê yên di kampa Holê de hatiye kirin. Herwiha Hisên Çelebî dibêje li gorî rêkeftinê tevaya Erebên Sûrî wata tevaya endam û alîgir û malbatên DAIŞ'a terorist wê ji kampa Holê werine derxistin û bi tenê DAIŞ'ên biyanî wê tê de bimînin. Ev rêkeftina MSD û PYD di demekê de tê ku çendîn serkirde û welatparêzên Kurd di zîndanên PYD de ne û çarenivîsa wan ne diyar e. Da ku em gotûbêjiyeke bêhtir li ser rêkeftina MSD û PYD bikin berê xwe dime cem birêz Newaf Reşîd endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê. Mamosta Newaf Dembaş, ev rêkeftin ango lêborîna giştî ye ku ji biryara ango hatiye derxistin bêjin ji aliyê MSD û PYD ve ku wê bi lêborîneke giştî tevaya Erebên Sûriyê tê de dibêje. Tevaya Erebên Sûriyê yên di kampa Holê de dimînin wê serbest werine berdan. Tevaya Erebên Sûrî kî ne? Temam spas, silav û rêz. Gelek spas. Ji bo te û ji bo hemû karmendê ARKê û ji bo guhdaran. Ji xwe ez dibêjim ev rêkeftina hanê Elo, Belê mamoste. Belê, belê kerem ke berdewam ba. Ji xwe ez dibêjim ev rêkeftina hanê yek tek alî ye, du alî tune ne, tu rêkeftin tune ye. Meclisa Sûriya Demokratî û îdare yek e. Mixabin her du jî biryar ne awan e, biryar biryar a hinekê dî ye, hinekî dî li paş de ew in ê biryarê bidin, biryar a ne her du ne her du alî ye. A dinî a di dua ku ez bibêjim gelek pirsgirêk di vê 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 mewzûê de hene. Heger ev erebên Sûrî bi rastî heger ne tewanbar bin, tewanbarî li ser wan tekez nebûbê û destê wan di nav kuştin û xwînê û revandinê û kê me nebûbê, ji xwe gerek îdare û Meclis Sûriya Demokratî dawa lêbûnînê ji wan bike, ne bes wan efû bike. A dinî her wextî wê bibêjin wela ji bo Elo. Belê mamoste Newaf, kerem ke berdewam be. Baş e. Belê. Her wextî wê bibêjin wela ji bo eşaira ji bo şêxê eşaira destpêka wê de û her demekî pêlekî wan diberdin û wan azad dikin bi rastî jî heger evaya bi rastî DAIŞ bin ka xwîna xelkê me û miletê me û ew qas nemirê ku wê çaxê dibin bihanê şerê DAIŞ bikin ji bo xatirê derbasî deverê Kurdî nebin ew li ku dê ma û ka ew dayik û bavê wan şehîda wê çi bibêjin wextê ev DAIŞana îro lêbûrîn bûa dibê efû dibin û derdikevin bêyî ku tiştek bibê. A dinî bi dehê talankirin û wêrankirin û hurmet hurmeta miletê me û xelkê me yê Êzidiya. Baş e mamoste mamoste Fuad ez dixwazim bes di vir de em ser vê gotinê bisekinin. Ew weke ev hûrguliyên te behs kirî ku eger tawanbar bin divê werine sizadan, eger ne tawanbar bin divê PYD an go MSD daxwaza lêborînê bike. Lê li gorî ku ew dibêjin. Lêborîneke giştî ye, tevaya erebên sûrî yên ku di kampa Holê de ne wê serbest werine berdan. Di vir de li gorî biryara we kes DAIŞ nîne, hemû jî bêtawan in, divê serbest werine berdan. Yanî madam beriya niha hemû digotin malbat û endam û alîgirên DAIŞ'ê ne. Di vir de li gorî biryarê hemû bêtawan derketin. Erê heger me ji xwe divê ev divê ev diyar bibe, ev aya divê eşkere bibe. Nabê bibêjin evana DAIŞ bûn û me wan berda, me wan efû kir. Divê bibêjin evana em em şaş çûne, em xelitîne, ev xelkana me girtin, bê siza bûn, bê sûc bûn, bê guneh bûn, me wan girtiye. Yana û yana evaya biryar ne a wan e, biryarek a hinekê ji wan meztir e, vê daxwazê wan dike. Xelkê me yê komkujiya Kobanê çêbû, ele esas wê wextê jî gotin ev komkujiya ku çêbû û bi sedan xelkê me hatin kuştin, ka ev xelkana wê çilo canê wan rehet bibe di goristana de, wextê ev DAIŞ'ê ku bi destê wan ev qas xelkê me hatine kuştin, îro roj derkevin bê sizakirin û bê tişt. Yanî mixabin bi rastî cihê mixabinê ye ev tişta ku di tarîbûnê de dibe. Li ser wêna îcarê wextê yekî wek Fuad Brahîm û wek Cemîl Ebû Adil wek ê di û ê pê mane kes nizanê çarenûsa wan heta ana nediya Behzad Dorsin û Emîr Hamid çarenûsa wan nediya ne. Evê ku bi gunehê kuştinê û talankirinê û wêrankirinê û bi şeref û namûsa erzanî kirine a Kurda li Şingalê û deverên dê îro roj derdikevin wela ji bo xatirê rêkeftinekî di navbera du alî ya her du alî ji ne xwediyê biryarê ne her du alî ji yek alî ne mixabin. Baş e mamoste Fuad, bandora vê biryarê eger bi cî bê 100%. Wê li ser deverên kurdî bi çi rengî bê û bi taybetî danûstandinên kurdî-kurdî ku yek ji pirsgirêk ango mijarên nakokdar navbera her du aliyên danûstandkar de çarenivîsa diyarkirina çarenivîsa girtiyan e. Ti li aliyekî jimara ku ji ware hatî pêşkêşkirin û xebatkarên kurd ne yek ji sedî ye ji wan kesên ku DAIŞ re serbest berdê. Di vir de wê çi bandorê li danûstandinan bike û pêşveçûna wan? Mamoste Newaf? Belê. Nza te dengê min Belê. Bibûre eger min nav şaş kiribê bibûre mamoste Newaf. Belê. Ê me ez bêjim ji xwe heger guneh heger gunehkar bin û bi rastî jî evana DAIŞ bin pêşerojek gelkî xerab wê di devera me de bibe û ev xelkana wê sibî li heyfa bigerin wê li heyfa bigerin wê wed'ê xelkê me helak nearamî çê bibe û cihê tirsê ye û cihê xerabiyê ye. Û heger bi rastî jî ev xelkana ji xwe du aliyê wê hene wek destpêkê min got yanî wê ji xwe bandora wê wê tiştekî baş be wê tiştekî baş be heger rast xelkê erebê di vê deverê de bin û hatibin girtin û ne ne gunehkar bin ti tewanê wan tune bin ewa wê alîkar be ji bo aştiyaniya di vê devera hanê de nav xelkê ereb û kurd de. Baş e mamoste, derbarê danûstandinên kurdî kurdî wê çi bandorê bike ev biryara han gav rêkeftina ha serbestberdana DAIŞan di heman demê de ku xebatkarên kurd di zîndanê de ne? Ême ji xwe ev her du ji hev cuda ne bes ê min ez dibêjim ji bo rêkeftina kurdî bi kurdî evaya heger çarenûsa û carek dî jî gotî çarenûsa Girtiyê zindana diyar nebe tu qîmet tu hêvî di vê rêkeftinê de tune û ev rêkeftin wê bimîne tiştekî bi cî bi cî nabe ji xeyrî gelek xalê tên weke serokê meclisê demekî gotiye çend xalên gelkî giring evê ku li ser erdê û evê praktîkî gerekî menin em pê têşin û em pê êşiyane wek leşkeriya neçar e weke şeraketiya heqîqî ye di îdareyê de weke xwendina zarokê me ye programekî qebûl bibe di nav rêxistinê koma navdewletî UNICEF û xêrê wê. Evana hemû gelek tiştê gelkî ê gomanin dawî de wê sibî tu carî. ev rêkeftin bi cî nebe wextê ku evana ev tiştê bi cî nebe. Gelek spas ji bo mamoste Newaf Reşîd endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û tu gel min bûyî. Bi hatine werzê çandiniyê çavê cotkarên Rojavayê Kurdistanê li nirxê cew, genim û semedê herwiha bi hebûna nirxê sûtemeniyê û nebûna kelûpelên taybet bi çandiniyê gelek kêşe li pêşiya cotkaran dirust dike. Bi hatina werza çandiniyê çavê cotkarên Rojavayê Kurdistanê li nirxê ceh û genim e. Tê zanîn ku li ser xaka Rojavayê Kurdistanê hemî corên çandiniyê lê dibe, weke ceh, genim, nîsk, nok, pembû û darên zeytûnê û henarê û fistiqê jî lê dibe. Lê cotkarê Rojavayê Kurdistanê ji nirxê ku PYD ragihandiye nerazî ne û dibêjin PYD havînê dema çinînê bi lêre ji me dikire û payîzê dema çandiniyê bi dolar difiroşê me. Cotkar Mistefa Hemî ji ARK'ê re ragihand ku bi hatina werza çandiniyê nerxê mazotê û kel û pelên traktoran kêm û giran dibe ku ew her hektarekî bi 15,000 lêreyê Sûrî cot dikin, ji bilî nerxê ceh yan genim. Her wiha nerxê semadê jî giran bûye, lê ji ber giranbûna kel û pelên çandiniyê gelek ji welatiyên Rojavayê Kurdistanê biryar standine ku zeviyên xwe neçînin ji ber nebûna qazancê. Tê zanîn ku Rojavayê Kurdistanê bi çandiniyê tê naskirin ku zeviyên çandiniyê bêhtir ji 18,000 kîlometr çargoşe ye. Genim 1.4 milyon ton e, wate 37 ji sedî ji berhema Sûriyê salane ye. Pembû 273,000 ton e, wate 39 ji sedî ji berhema Sûriyê salane ye û bêhtir ji 15 milyon dar li Rojavayê Kurdistanê hene, wate 23 ji sedî ji berhema Sûriyê salane ye. Berhema zeytûnê bi tenê 750 milyon dolarê Emrîkî ye. Genim 372 milyon dolarê Emrîkî ye, pembû 230 milyon dolarê Emrîkî ye. Berhema Çînînê li Rojavayê Kurdistanê nîzikî nêvî berhemeyê Sûriyê bi giştî ye. Tê zanîn ku di sala 2019 de agir bi bêhtirî 53,000 hektarê welatiyên Rojavayê Kurdistanê ket û li bajarê Kobanî bi tenê bêhtirî ji 13,000 hektar hate şewitandin. Di sala 2020 nêzîkî 65,000 hektar hate şewitandin, bê ku tu qerebûkirina madî ji welatê re were pêşkêşkirin. Tevî hebûna serwet û sirûşta deverê, gencên Rojavayê Kurdistanê penaber û derbiderê welatên derdor dibin ta ku nanê rojane peyda bikin. Da ku em ronahiyê bixitine ser amadekariyên çandiniya zeviyan de, ez birê xwe dime cem birêz Husên Silêman siyasetmedar û di heman demê de jî cotkarekî Kurd e. Mamoste Husên dembaş dixwazim te ji alî xwe ve ronahî bixê ser amadekariyên çandina zeviyan kengî wê dest pê bikin. Niha di demên ha de cotkarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê çi corê amadekariyan ji bo çandiniyê dikin? Dem baş bo te û bo temaşevanê Ark TV. Gelek spas. Niha wekû demsala salê destpêka payîzê xelk dest amadekariyê çandiniyê dikin. Belê. Niha wekû destpêkê xelk cotê ewil dikin lê hinekî astengî baş li pêşiya cotyara û gundiya peyda dibin. Belê, ew astengî çi ne mamoste Husên? Ew astengî. Nirxê cotkaran. Berî niha wextê dihate ajotin ji aliyê cotyara ve traktora belkî kiriya çuwalek an 10 dunum ji erdî 300 wereqa bî 350 wereqa bî. Niha bihayê wê çûwa 15,000 wereqa. Heger tu li aliyê xwe yê traktorê vedigerî belkî erzantir tê. Xwediyê traktorê giran kiriye bes ne bi hala xwe giran ji ber ku sotemenî giran bîne, mehruqat giran bîne, mazot giran e, zeyt giran e. Teslîha traktorê gelekî biha bûye. Heger em hinekî muqarenê bikin di navbêna wextê çuwal 350 wereqe de û niha wekû 15,000 xweyê traktorê di wê demê de du çuwal tajotin dikarî bi heqê kiriya du çuwala zeyta traktora xwe biguhorê. Îro divê heft çuwala baş û heta ku bikarê bes zeyta traktorê biguhorê. Lê wekû dîtir jî îro xelkê dest cotê. Cotê ewil kirine û xelkê dest pê kiriye. Heger hineka dest jî pê nekiribê vê demê de traktorê xwe diselihînin, tiştê xwe pêk tînin, haziriyê xwe dikin ji bo ji niha û destpêka baranê dest çandiriyê bikin. Baş e mamoste Hisên rewşa tov em bêjin xelk ango kîloya înha bi çiqas ye peyda dibe bi dest dikeve yan jî ew jî giran bûye û bi dest nakeve? Belê weko tov em bêjin tov di hale jê re peyda bîne. Yek jê berê bazirgana difirot û îsal jî xelkê ji bo tirsa sala borî gelek bazirgana embar kirin. Tov anîn û derman kirin û embar kirin. Lê îro rêveberiyê Tov difiroşin xelkê. Bihayê wê baş e, bihayê wê ne giran e. Tona tov yê genim 360 hezarê Sûriye. Kêloya genim 360 wereqa tê. Belê. Bihayê genim ne giran e. Li gor tov bes wextê tu tî li gor firotina par xelkê genim firota hikûmetê û nehêlana firota rêveberiyê û nehêlana ku bazirgan bikirin hinekî astengî jî ji gundiyan re û ji xelkê cotkar re çêkirin. Ewa ser 17 santî genimê derece yek kirîn. Lê mixabin genimê kesekî wernegirtin bi derece yek, derece du bîn û derece sê bîn û derece çar bîn. Wextê bihayê dolar giran bî, îtîmad kirin 17 sênt li ser dereceyekê dikir dora 400 wereqê. Lê hatin exlebê genim îstîram kirin çar ser çar. Û wextê dolar jî bihayê wê erzan bî ha du hezara genimê xelkê jî çû dora 300 wereqa. Belê. Ê li vê dê tadayîk baş li gundiya hate kirin û li felaha hate kirin. Lê bizirê îro baş e. Gor çandiniyê 360 wereqa ne biha ye. Baş e mamoste Hisên di vir de ji ber di her du salên borî de demsal salekê hate şewitandin ku bi rêjeke baş ji zeviyên cotkaran demê ku wextê çinînê bû hate şewitandin û sala borî jî nerxê genim Gelek destkarî tê de hate kirin û cotkara digot em di ziyan me digihê em xisar li me dibê. Lê îsal ji ber her du salên borî cotkarên Kurd li Rojavaya Kurdistanê yanî bi hêvî ne zeviyên xwe biçinin careke dî yan jî wê dev jê berdin. Belê. Wekû cotkar çare nîne illa biçînin. Ji ber ti mewrid Tê karek dî nîne ji wî erdî pêvetir. Xwe serê feyde bikê me ji wî re biçînê. Gelek cara diçînê wek te kerem kî te gotî demsala borî 2019 sedê tu dikarî bijî ser pêncî re zeviyê xelkê şewitîn û mixabin jî ti cihetekî, ti kesekî qerebûa kesekî neda ew cotkar tiştê heyî jî ji kês xwe xwestî. Rixm hinek wuûdat hebîn, hinek cihatan kar kirin ino em ê xelkê qerebû bikin lê taliyê kesek nehate qerebûkirin û ew cotkar jî ji kês xwe xwestî. Îsal jî wekû firotina dexlodanî bi erzanî dilsarî li cem xelkê peyda kiriye. Xelkek baş berê xwe didê mada kuzbera. Ew mada kuzbera madek bazirganî ye, madek tîcarî ye. Heger bazirgan ji derve bên bikirin nirxê wê baş e. Mesrofa wê kêm e, nirxê wê baş e. Destpêka salê kêloa wê bi 400 wereqa çû. Taliya wê de giha dor hezar wereqî. Kuzbera weko madek tê çandin, me got mesarîfê wê kêm in, semad jê re navê, derman jê re navê, ti xizmetî dî jê re nabin. Tu diçînî û li hêviya baranê dimînî û berhemê wê jî baş e li gor devera me. Belê. Baş e, gelek spas ji bo birêz Hisên Silêman, siyasetmedar û cotkarê Kurd ji Rojavaya Kurdistanê ku tu bi me re bûyî. Temaşevan nêja biyayim gihiştine dawiya bultenê berî bi dawî hatinê jî dubare ser nûçe. Sergey Lavrov Wezîrê Derve Rûsya dibêje Amerîka hewla avakirina otonomiyeke ji bo Kurdan li Sûriyê dide. Mesede û PYD li ser serbestberdana tevaya DAIŞ'ên di kampa Holê de rêk keftine. Di dema çend rojan de sê teqînan bajarê Efrînê hejand. Cotkarên Kurdistana Sûriyê amadekariyan ji bo çandina zeviyên xwe dikin. Her şad bin.